Me têra xwe niqaş û rexne, analîz û guftûgo kirin, têra xwe teorî gerandin. Êdî dor dora dengan, dor dora encamê ye. Gelê canik û camirên hêja. Li dijî dagirkerî û qeyûman, li dijî dek û dolabên wan, li dijî hîle û pîleyên wan yên bêbinî yên ku nayên gotin, sibe dengê xwe bidin namzetên Kurd, sibe dengên xwe bidin Partiya Demê. Ji bo ku rih û hebûna Kurdan, ji bo ku ziman û çanda Kurdan, Yanî bi kurt û kurmancî ji bo ku tovê Kurd û Kurdistanê li ser serê bajarên me di nava tax û kolanên me de bê reşandin, di nava bexçeyê Kurdan de bê reşandin û çandîn.